Silav li we bin temaşevanên birêz yên Rûdawê Kurdistaniyên hêja li we hemûyan pîroz be ku Zaxo bo yekem FIFAyê bi fermî ragihand. Handerên Yaneya Zaxo ya Kurdistanê xelata baştirîn handerên cîhanê bi dest xist. Îro dê xelatên The Best bêne ragihandin. Desteya Birêveber ya FIFAyê ragihand ku merasîma xelatên baştirînên fotbolê ya naskirî bi The Best ya FIFAyê dê îro li Dohaya paytexta Qeterê birêve biçe. Nêzîkî 800 kesayetiyên VIP beşdarî vê merasîmê ne. Vê ca dê serok û endamên desteya FIFAyê û her wiha efsaneyên fotbola cîhanê û kesayetiyên navdar beşdar bibin. Tişta ku vê carê bo Kurdistanê taybet û girîng e, alîgirên Yaneya Zaxoyê ye. Ji bo wergirtina xelata baştirîn alîgir di asta cîhanê de hatibû berbijêrkirin, vê ca FIFAyê bi fermî ragihand ku handerên Yaneya Zaxo xelata baştirîn hander li ser asta cîhanê bi dest xistin.